Li bajarê Helebê pevçûnin tund di navbera artêşa El Feth û leşkerên rejîmê de li taxa Amiriyê derketin holê û di encamê de artêşa El Fetih beşa El Mebanî Ezreq kontrol kirin. Hin jêderên meydanî ji nava bajarê Helebê ragihandin ku di destpêka şer de artêşa El Fetih bargehên rejîmê bi tirimbêlek mayînkirî armanc kirin û piştre pevçûnên tund di navbera her du aliyan de rû dan. Li gorî heman jêderan ku di encama şer de hejmarek ji leşkerên rejîmê kuştî û birîndar ketin. Ji aliyekî din ve firokeyên rejîmê taxa El Sikerî bi hejmarek êrîşên esîmanî topbaran kirin û hate zanîn ku şeş kes ji malbatekê jiyana xwe ji dest dane û hejmarek sivîl jî birîndar bûne, piraniya wan jî zarok bûn. Ji aliyekî din ve firokeyên Rûsî li parêzgeha Idlibê hin bajarên din wek Biniş, Sermîn û Malbata bi hejmarek êrîşên ezmanî armanc kirin, di encamê de gelek zirarên madî gihiştin malên welatiyan. Li bajarokê Me'demiyet Şam ragihandin ku rejîma Sûriyê rê nade hejmarek leşkerên rêkberiyê ku ji bajarek Dariya derkevin. Ji aliyekî din ve tê zanîn ku di heyama her du rojên bê de grûpa duyemîn li bajarê Dariya dê berê xwe bide bajarê Hercela yê nêzîkî bajarokê Kiswê.